Bismillahirrahmanirrahim. Asêkirina dîn. Ji me re dibêjin hûn dîn zaf asê dikin. Hûn dîn zaf teng dikin. Ev çi mesele ye? Dema ku em ji wan re dibêjin filan tişt heram e, evî tiştî nekin. Ya ew dibê hûn zaf dîn teng dikin. Tengbûna dîn ev e. Tiştekî ku Allah Teala heram nekiribe em heram bikin, em bê herama hingî bû tengbûna dîn. Ruxseteke ku Allah Teala dabê, rehetiyeke ku Allah Teala dabê, em wê rehetiyê, wê ruxsetê em ji însana veşêrin, ev hingî dibê tengbûna dîn. Weke çi? Niha di vê otobanê de, di vê cadê de, di vê rêyê de Meze trafîqê qural daniya. Gotiye sed. Tu sedî nikarê derbas bibê. Go ez bêjim bila not bê bila 80 bê ez wê lewha trafîqê ez rakim a sedî ez heştêyî dên me wir eva hingî min li ser van ereba li ser van şofêra min rê teng kir. Ew heqê ku trafîqê dabû wan min 20 jê anîne xwarê eva hingî bû tengbûna dîn. Lê dema ku seda keyfa wî şofêrî dixwaze ku li ser 120 li ser 150 herê Ereba wî çiqa lûks jî bê, çiqa nû jî bê, cade çiqa xweş jî bê, ku zêdeyî heddê trafîqê derbas bike, bihazê ser 150 çim û polîs jê re bêje yan însanek jê re bêje bê zêdeyî sedî neça, heqê wî nîne ku bê wela te rê li min teng kir. Tu çima nahêlê ku ez azadiyê bi azadî û bi dilxweşiya xwe ez vê ereba xwe baş bim. Ma qey erebe ne ya min e? Belê ereba ereba te jî bê. Di vê rêyê de zêdeyî sedî tu nikarî herê. Êdî em jî li ser erda Allah Teala zêdeyî tiştê ku ji me re serbest û helal kiriya Em nikarin li gorî keyfa xwe û zewqa xwe em hereket bikin. Rabbê alemê dibê, Eyehsebul însanu en yutreke suden. Qey însan ji xwe re hesêb dike ku î serberdayî bê em dev jê berdin û î bi ser û dilê xwe bê. Na, bila wilo ji xwe re zan neke hesêb neke. Bê çawa şofêrek di vê rê de ne bi ser û dilê xwe ya. Mecbûr e quralê trafîqê bi cih bênê gava bi cih nênê wê ceza bixwe. Li erda Allah Teala jî em e na bi ser û dilê xwe ne.